Bîkanê bîkanê lê bîkê bîkanê bîkanê delalê. Bîkanê bîkanê lê bîkê bîkanê bîkanê delalê. Herol mal bawanê lê bîkê herol mal bawanê delalê. Herol mal babanê lê bîkê herol mal babanê delalê. Bîka hezo mezo lê bîkê. Dema xweş be temaşevan hêja bi xelekekî nû ji bernameya Hilma Axê îro em mêvanê mala we ne. Temaşevan hêja vê heftê jî me berê xwe da yek ji gundên koçeratan yên ku li Dêrika kantona Cezîrê dikevin. Em hatin gundê Tepkê. Îro bi hevdu re di bernameya Hilma Axê de em derbasî nava vî gundî bibin çanda koçeratan li herêmê çawa ye bi çi rengî ye, koçerat li vê derkê bi çi rengî jiyana xwe dewam dikin em ê nas bikin. Him jî dîroka avabûna vî gundî û bi hevdu re ku weke tê zanîn gundên koçeratan yan jî dayikên koçeratan ku bi dengbêjiyên xwe têne naskirin. Îro di xeleka me de em ê bi hevdu re li dengên wan, li dengbêjiyên wan jî guhdar û temaşe bikin. Belê temaşevan hêja gera me di nava gunda dest pê kir, niha jî em li gel jineke ji gund in ku ew jî bi temenê xwe 50 salî ye û di vî gundî de jiyan dike. Merheba ji te re. Ser çava xêr û silametî natin ser sa ser çava hatin jê re heta vê deyê. Sawê ser û çavê we nêşin tu çawa yî halê te çi ye? Em dilam saxiya we dixwazin. Sabî hûn her hebin. Xaltî nayînekî ji me re behsa jiyana xwe bike. Zaroketiya te çawa bû, te çi kar dikir? Xaltî emrê me 15 sal heta niha em nê vê lêxistinê de ne. Xwedê derg û berg û koban û Efrîn û pêk ve me seh kiriye. Em heta niha jî û em malbatê şehîdan em pê doza xwe xwe birayê xwe ne erê û Xwedê heta vê saetê jî çi bê ser milê me em ê bigin heval erê. Ji nava gunda we çi kar dikir? Xwedê heval jiyan ser paleyê wî ser pazû ê em ço paleya nîska em ço qirşika em çon erê Ev tişto mişteyîn me dan çêdikir û me xwan çêdikir û me serban dî dan û ev tişto mişteyîn. Niha hûn çi karî dikin? Wê an heval niho xweş bîye elhemdillah niho şixul xweş bîye. Ey dîsa em sewalê xwe xwey dikin û em bi xwedê xwe çînin û em dayê xwe û malê xwe rê dibon. Ey. Ava gundê we heye tune? Dê ava gundê me bînin. Erê bîrge tarazî gundayê û bîrgê serê malêk hewşê de jî. Erê. Hûn baxçeyan datînin danay? Erê heval em baxça datînin, em bacanan datînin, em osîtka datînin, em bamya datînin, dayê me yê zeytûna hene. Ê em vê îş dikin. Ê felaheta erdan e, ê nîşkin, nokin, ceh e, ê ev tişt e. Kêlek wê pezê we jî heye hûn xwedî dikin? Em pez xwedî dikin erê. Şîr û mast û penîr û xiltîn dixwin. Ê ê. Niha te dî ji we re dibêjin koçerat. Hûn çima bi vî navî bi navê koçeratan tên naskirin? Heval tê biya me heta niho bêji koçerat. Ê baba pîyê me koçerîn em jî niho lê ser koçera xwe ne. Erê. Yanî berê derdiketin hinek ji me re qalê bikî derdiketin koçeriyê diçûn koçeriyê yan. Ma Xwedê lê bi pîga min min dîtî. Ê pîga min digot vê derê em ço zozana. Got ma pasê xwe dibe em ço zozana got hudî tuneyî ha. Got welehî em ê deh roja bimêrê va em ê pasê xwe bûn re zozana em ê pênc şeş meha bimêrê de û em ê dîsa bên deştê. Erê. Ji ber wê ji ber ku diçûn zozanan jê re digotin wek koçeran diçûn cî bi cî digeriyan. Çûn. Erê. Ê viya hingî ev ê mezin çûyîne ev ê yên çûyîne ev çi çûn mişte pîçkî kêm bîne. Lê niho jî xelk çi bana deştê ji dêrigê wê ve pezê xwe dibûn û çin konê xwe dibûn çin wan da koçeyê. Heta niha jî wek koçerat hîna konê we hene tune ne ew konê berê. Kon bêxêr bîne. Xelkê firotine kon nemane. Erê. Konê wê berê çawa bûn? Wek yê niha bûn lê na. Koçerata mane konê we hene nexwe êdî hemû firotin. Xwedî konê reşîn gotinî ma heçî malê wan mezin e digotin deh stûnî ne. Ev angî gel genê. Heçî pîçkî feqîra digot konê we kiçik e şeş stûn e heft stûn e ha wisa ne. Yê ku stûnê wan pir bana digotin zengîn e. Ew mezin in û pezê we gelg in û têr in û zengîn in. Erê. Yê ku stûnê wan kêm ban jî xizan bûn. Xizan bûn, pezê wan hindik bûn, feqîr bûn. Erê, erê. A Xwedê em seva îş dibûn. Saeta te xweş be. Sax be, rehmel dê ba beyn ser seha ser çava hate Rebbî. Sax bê hûn her hebin. Erê, sax be Rebbî. Merheba Yadê. Ser serê min, ser çavê min, sax bin. Sax bî, tu her hebî. Yadê tu çawa yî, halê te çi ye? Walla elhemdullah, hîn sax bin, me divê rihê we sax be. Em baş in. Hema hîn baş û em baş in. Tu sax bî, em jî baş in. Gelekî spas dikin. Navê te bi xêr. Navê min Emîne. Yadê Emîne, emrî te, temenê te çi qas e? Temenê min 58 e. Ez dibêjim 60 e jî. Ez ez kes 60 mesela. Navbera 58 heta 60î. Eywa. Her hebî û emir dirêj be. Tu sax bi Rebbî ser serê min. Çend zarokê te hene? Xwedê min 12 zarok hene. Maşallah Xwedê ji te re bihêle. Sax bi Rebbî. Çend keç in çend lawik in? Heft keç in û pênc kurik in. Xwedê ji te re bihêle. Sax bi Rebbî. Me tu men'e nekir û û Xwedê Teala lêva goti çêkir û emrê me jî kiçikî me lêva goti zarok anîn. Te giştî li ser hev anîn. Me ser hev anîn û elhemdullah hemî jî mezin û her yekê dergî va çûne û erê û em ê mala. Bihêle. Û ji xwe berê men'e nedikirin yanî. E me men'e nedikirin. Digo heram e, digo kêr nayê mo zaroka ji ber xwe bo mo enza çi bike. Me me digo hema Xwedê de û lêva goti wext hew Erê. Erê. Ya dê niha hinekî behsa jiyana xwe berê ji me re bike. Berê we çi kar dikir, jiyana we çawa bû? Xwedê berê me hat bîraya min û xwe da me heme tişt dîtiye. Me dîtiye em çoyîn çolê. Me xewê şêva me na kir ji ber çolê. Em çûn çolê we çi kar dikir? Me em çûn pûş. Me tanî me da hev û me heta derasa bihatiya ser me dikir gaw û Xwedê me dîtiye me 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 cencere jî ez û xwe li cencerê sar hatime cencere hat û dikir ka tanî mo tanî bênderê û dikir ka û ez û xwe lê sar hatime û min û xwe teverê wê dîtine û me ka û me kir ka xwe têxist malê va û em. Bihara em çûn Kawîrê me tanî têxist kozga bexada û me hema hema tiştik nemayê ber me re nebihorî rast me ev tiştekê ne. Me berê tapik çêdikirin, berê tapik hewîn, zopê tapik anîn. Heta niha jî li hinek gunda heye hîna dayik jin tapika çêdikin. Xwedê me hene, hene yê çêlegê wa hewe ji xwe re çêdikin, dike çar tapik, cayê ji xwe re şewitê nide bin nangî, bide bin tiştkî wextê hewceyî çêbe. Wisa ne her vê muhesabê xwe bike. Derdê niha hinekî ji me re behsa xwarinên koçeratan bike yên berê. Koçerat bi kîjan xwarinê dihatine naskirin? Xwedê koçerat bara bi tir sîrigê tê naskirin. Erê. Panîrê sîrik. Panîrê sîrik. Panîrê sîrik çawa ye, bi çi rengî tê çêkirin? Panîrê sîrik berê û niho jî hinik hene. Moço wextê dexil çêdibe ewila wê moço Quncirê, digotin quncir bihar a. Em ço quncirê me tanî li ber çema em ço çûngê. Me çûng tanî, me hûrê dikir û me zerê dikir û me panîrê xwe da hev û me têxistinê panîrê xwe da û em niho jî panîrê xwe ha niho jî em sîrigê çêdikin em panîrê xwe de çêdikin û têxin bi erdê ve. Ha niho jî. Bin erdê. Em hinek jî têxin bi erdê ve yê me ecibandiye yê bi erdê ve û hinek jî ji xwe re heriyê lê den û deqine hînik we. Mesela ber hînikan re deqine newe zeyt gel bi don û zeyt tîj dibe panî. Çend meha hûn di bin erdê de dihêlin? Niho yê me demê hilanî hê hê dinya hînikî wextê me hilanî. Biharê de we hilanî? Eh biharê de. Me hilanî havînê ve bi erdê ve heta zistanê em ê derêxin. Yanî çiqasî di bin erdê de bê tiştek pê nayê, xerab nabe? Na, ber sihêkê û em av dikin û bi erdê de yê tu dertêxi. Her roj hûn av dikin? Tu ki kengê bi vê mesele. Yê cana mo av dike, cana av nake, elmuhim cihê wê hînik we, mo dertêxi wê. Cihekî hênik da be. Hênik da be. Erê. Berada da kêr nayê. Berada ew nagire, nakeside. Em bêjin nakeside. Mînî we. Kes hene dikine beradan. Hinek wesa hene. Wela em nakin berada da. Yanî her keskî ewa xwe. Ji berê de we dikir bin erdê û heta roja îro jî hûn dikin bin erdê. Berê va jî dikir bin erdê va û hina digot dene. Me berê digot dene. Niho ne dene ne. Mesela hema kî çi we têxe firaxê xwe da. Me dikir dena da û denê xwe me devê wa spehî lastîk dikir û me naylon dikir û mane bê devin ne dene. Viya hinek tebîetê hina bêjin kûz. Em bêjin dene. Mesela berê pêdan. Her hinek tişek jî re dibêjin. Hene. Niho jî denê me hene, niho jî me qutê me hene wextê me sava keland û me quta û me dihêra û wela xelkê çiwala çêdikir. Pê çiwala xelkê savar çêdikir. Xwarinên wê berê çi bûn? Xwarinê berê me mehîrî û me digot dahişk girara germê qutay. Ew ya we çawa bû, we çawa çêdikir? Ew dexl, dexlê paqij yê li ba û taze. Me quta, me mêkut mesele. Me quta û me şût û me datanî ser êgir, berê xelkê ser kuçika şixul dikirin. Eh û nok me têxist nêv danê, bara bi tir xelkê eyda çêdikir. Berî berî a bîra min û xwe dayê. Xelkê eyda çêdikir û ji xwe re zerga xwe di nixam zergê mezin da çêdikirin nixam heta sibê sibê diketin ber da roja eydê. Diketin ber da û ê bêxin sênîka da û ê nêva wê bikole û ê ronê esîl teji tê da ke û ê malo malo bigerêne xêra eyalê xwe xêra miriyê xwe digerandin. Ew di eydê de çêdikirin. Roja eydê xwe Wellahî biça kî malê yanî heç ku ka ça çoyî ji wan re. Wesa qîmet wî rast e. Me hîrû dîsanê lêva gote digotin girara genmê yê şîş digot şiletirş. Berê digotin şiletirş wella xelkê xweş çêdikin rast e. Heta niha jî hûn ev xwarinên ku te behsê dikî hûn çêdikin yan çênakin? Xwedê niho dî kes erê meyrê çêdikin niho dîsanê genmê qotayî em çêdikin gelê cara lê Niho tu kes mesela şilatirşê çê nake. Şilatirş her ku tiştkî we xwana ne bin ji dil e mesela. Kes jê hez nake nema jê hez dikin. Erê lê berê qîmetî ha berê qîmetî. Xelkê digo hewdel ha hewdel çêdikirin hewdel ma ha kî hewdelê bixwe mesela xelkê dixwe. Asîde. Hewdel çi ye? Hewdel pê ar çêdikin, pê mesela tiştê ew va hemû tişt têxist nêv de. Ruh nidibû lêva lêva çi lêva digotin mehlebiyê niho dibêjin mehlebiyê ha hawa ku wê lê dihat. Ê teji zerik a çê dikirin. Wellahî. Asîde ê hirmetik rehet biya ji wê re asîde çê dikirin. Asîde mo digo rehet e. Hingî şîrîn û xweş çê dikirin viya bi niva diqeliya. Ê pîrega min û xwe jî xwedê bîraya min da min xwe ye. Ez wextê ez rehet dibî. Ê mane elhemdullah me weqa zarok anî lê va gotin wext ku ew jî nê. Wala ev tişte me me dîtine me ev tişte dîtine me gelek tişt dîtine. Saeta te xweş be yadê. Te xweş te ser seyê min sax bi Rebbî. Ser çava hato ho bi qinata xwe va û gelgî xêr û silamet hatin. Sax bê hûn her hebin. Sax bin. Belê temaşevanên hêja hîna gerame di nava gunda dewam dike. Niha jî em li gel dayikeke din in, em li gel Yadê Naz in. Yadê merheba ji te re. Merheba ser çavê min. Tu sax bî, tu çawa yî, halê te çi ye? Dila baş e, hîn sax bin. Rebbil Alemîn min ada bike, Xwedê Teala mezin biştirêne, Rebbî hêviya min ji Xwedê, Xwedê Teala mezin ser we ser bêxe. Tu sax bî. Yadê çend zarokê te hene? Xwedê xulame te dike, min çar Çar zarok min hene, çar pênc zarok min hene. Êk dîn e. Xwedî dîn e. Û min keçik hê keçika min jî zewiciye. Her sê kurgê min jî zewicî. Hena zilamê xwe tenê li mal. Erê tu zilamê xwe tenê mane. Xwedê em tenê li mal. Erê Xwedê ket. Xwedê zarokê te ji te re bihêlê. Xwedê Tealê mezin birê te bihêlê. Xwedê Tealê me rehme li dê ba dayik û bavê te be. Xwedê Tealê mezin keda wan neweş avê va hûn ser bikevin Rabbî keça. Sabî. Ya dê niha hinekî behsa jiyana xwe bike. Jiyana we berê çawa bû, we çi kar dikir? Jiyana me ya berê bihar a. Destpêka biharê. Em çobana. Me pazê xwe dot. Me şîrê xwe dikir panîr. Û bo panîrê me ava wê dikir şijik, dibû şijik. Me dikir şijik. Û ew paştê me dikir dew. Me dikir mast. Ew masta me dikeyan bû dew. Ew ronê esîl me ser digirt. Û me dihela me dikir teneka danê û me diveşart heta em bi remal em bana remal bixwin. Û vê mehne xwedê em çon kerenga. Em çon besxebê çon eva dî. Em çon Pincir. Me çû pincarê xwe jî danî, me pincarê xwe hût kir, me dikinê panîrê xwe danî, me panîrê xwe pincar dikir, me ji xwe re ewan denada, me tara da, ê me payîza dixwar. Er. Ji bilî vê we çi kar dikir? Ji bilo vê, Xwedê em ê biya mostim. Mostim derasê bê. Xwedê em ê ser piştiya rojê çar pênc piştiya em ê ser pişta xwe bîn. Qestol. Xwedê em ê bînin keka. Û em ê ken ku em ê bikin xaniya de em ê bidin pazê xwe. Û em ê ren payîza em ê ve ren kawîrî em ê bîn ke cibe xwe re. Em ê re ta em ê bê tayb tapika çêkin. Em ê ren wa tapika bikişin mal danê ji xwe re zistanê li ber xwe bikin. Em ê soliha xwe bînê em ê ken lod. Erê lodên tirtile me di hewşa xwe de çêkin qene zistana hewa heywanê me ser bixweyan. Û erê xwedî kes ev ma çi erê. Ya dê niha piranî dayikên koçeratan bi dengbêjiyên têne naskirin. Yanî kesekî koçeratan dema tu nas dikî yanî tu dizanî ew kes dengbêjiyê dizane, stranan dizane. Çima ev taybetmendî li gel koçeratan heye? Koçera jaro heyran digotin. Xwedê ez bêj te sergî zava digotin. Xwedê stran digotin. Xwedê lawik digotin. Ez bêj keça xwe Xwedê hemî tişt koçera digotin. Ji berê de we stran digotin. Erê Quran carê em ço. Em ço em ço Sîrigê, carê em ço Kerenga, em çon Toligê. Xwedê me sergî çeme lawik digotin, me stran digotin. Em heta dihatin mal. Erê wan. Û stranên we cuda ne, yanî cudayî stranên din ê ne. Erê me yê koçerata stranê me jî wê mehne tirka wertir in. Yê tirka xweş in. Yê me jî em zanin lê yê me yê tirka jî me xweştir in. Ha hûn yê tirkan bîtir diecibînin. Erê em yê tirka diecibînin erê Xwedê. Xwedê cana me ez xwe jî gudayê tirka dikim. Ez dîm gudaya televîzyonê dike, ez gudaya vîn dike, gudaya hemiya jî dike. Ca ji xwe re jê digire, ma ez Xwedê cana ez bera dibêjim. Ya dê tê niha jî stranekî ji me re bibêjî. Ka ez ji te re stranekî bêjime lê dest strana min xemgîn e. Tu dizanî tu kîjanê hez kî wê bêje. Ez ê stranek xemgîn bêjime. Lê lê dayê min got berfa serê çiya Lal min heliyay. Lê lê dayê rebenê min got wenda bî Lo dewsa va kî viyay. Lê lê min got Xwedê mala dijmin xera bike. Çavê qet sibê sibê qetandiya me deştigê lo dê welediya a hey li min ê. Lê lê min got ez ê bêjim keze ez ê çome serê zozanê jorî lor berfê li milêkê. Lê lê mala min a min got sera lo mija kere Lê lê dayê xwezga wî tayê vê sibê firde lo refa xwe ra ay Mala min ê zinay delalê dilê welatê xerîbiyê lo batke dayika xwe ra ay ay hey li min ê Lê lê kes de min got ewrgê bihara lo li min gure gure. Lê lê min got ez ê çûme Sozanê jorî lol min re benê lo kewfire. Min got êxtê berê delalê dilê min ket welatê xerîbiyê lo kulo xemê lo xweş ne ji min re awayê. Her hebî her dengê te li dinê be. Evila gez. Ya dê niha rojên te çawa derbas dibin? Tu bi çi re mijûl dibî? Demê te çawa dibore? Rojê min mî evê dîn hê rojê min nexweş diborin. Lawkê te? Lawkê min dîn e, cila diqetêne, Xwedê ez pê ve şewitî perîtim. Ma tu mîne tu ve şewitî perîtî min. Wellahî dîta we taze hingî bergî hingî betanî qetandine gel wê ez teh betanî wellahî kurê min qetandine. Ma çi bike? Çi karî dikin debara xwe bi çi? Ana min heme te dî boyê zarokê min feqîr cayê ji xwe re çû vê şirkete ji xwe re şixulî ne rastî xweş e û Qur'ana min heme no dîte tê nexweş e nikare lê Qur'an elhemdullah zarokê min dewlete ne cayê ji me re du sê wereqa rê dike em ji xwe re te pê nanê xwe dixwin. Erê Qur'an edara Ezê we tune hûn xwedî nakin erdên we tune ye. Xwe me tovê çol û nîvê erd heye. Qur'ana min heme min şeş mîj kene min ji xwe ez bîr û pav jî nawe. Erê xwe ha debar ev e kezeba min. Saeta te xweş be. Te xweştir. Merheba Yadê. Ahlan ser serê min ser çavê min tu sax bi Rebî. Tu jî sax bî, tu her hebî. Tu çawa yî halê te çi ye? Baş e tu sax be me kêf kêfa me ma hîn baş û em baş ne. De înşallah timî kêf kêfa we be. Eyvallah înşallah dîm kêf kêfa me. Ya dê navê te çi ye? Navê min Hizn. Navê te çima kirine Hizn? Hizn tê wateya xemgîn. Male diya min ez bîmer navê ew nave li min ke ma çi ke? Dema te çi bûye diya te xemgîn bûye ev nav li te kiriye? Wallahî ez nizanim ma eşkî hema min dîtiye navê min Hizn e. Erê tu zaroka çendan bûyî di malê de? He? Zaroka çenda bû? Em sê em kurigî û du keçik. Eh. Xwedê we hevdu ra bihêle. We jî bihêle Rabbî eh. Emrê te çi qas e? Hema bila heftê we. Heftê we, heştê we hema dilê tê. Bila heftê we. Na bira bi dilê te be, çima bi dilê min? Heftê we. Her hebî û emir dirêj be. Rabbî. Eh. Ya dê niha piranê dayik hene dema em dipirsin em dibêjin emrê we çi qas e dibêjin em nizanin. Quran em xwe jî nizanin lê bila hema yê me heftê we. Erê ênî çima ew nizanin emrê we çi qas e, temenê we çi qas e? Em ji kû zanin, Quran nizanin. Erê. Quran nizanin ez goyî. Hema bila heftê we, gurriwer we. Ya di çend zarokê te hene? Quran Xwedê bihêle me ne, neh deh hene. Neh in yan deh? Wala hema bila deh we. Na çend in, neh in yan deh in? Hema bila deh we, deh in. Be Xwedê ji te re bihêle. Sax bi Rabbî. Tu jî gelek zarok anîne. Ey wala me anîne, em bêj me nayîne wala me deh zigan zêde anîne ez şikir ji Xwedê re. Dehan zêdetir yan deh in? Mirine hin mane erê. Erê çend mirine? Wala di do mirin xwe goyî te bîne. Xwedê wan bi rehma xwe şa bike. Hîna biçûk bûn mirin yan çawa? Kiçikayî mirin êk mazûn ê kiçik goyî te bîn erê. Yê mayî Xwedê ji te re bihêle emrekî dirêj bide wan. Dirêj be we ji Rabbî hîn sax be Rabbî erê wala. Ya dê te çi kar kiriye? Tu di jiyana xwe de rastî çi hatiye? Jiyana xwe de Quran em jî rawîne me şuxlê malê dikir, me hevîstira, me nan dipijan, me tapi çêdikirin, em çûn gê, em çûn rêxê, me heme tişt kirin. Em ê Hemû kar we kirin. Erê Quran ev heme karê malê wîn û şuxlê malê heme evî me dikir. Erê Quran me tapikê me pezê xwe dot, me spîtaya xwe hiltanî, me paniyê xwe çêdikir, kicanî çêdikir. Hûn nediçûn koçeriyê? Belê wela em çûne bana jî. Eh. Hûn çûne kê derê? Xwedem heft sal e mane Baosê. Eh. Baosê li kure kîjan alî? Dera Şeydiglê. Şeydigê me lê. Erê. Eh. Wî alî Dêrikê dikeve. Eh eh aha xwedem heft sal e mane wê dê. Erê. Erê Quran. Heft sala timî hûn li wê derê bûn yan diçûn û dihatin? Erê Quran baneyî çû dihatin û Dêrik û heme tişt me dikir. Erê wellahî. Demê hûn diçûn hûn di konan de diman? Konan de. Eh eh konan de. Konê reş bûn? Eh konê reşî, hestûnî, hevstûnî. û me çi. Çend stûn bûn konê we? Heşt stûn. Heşt stûn me da ber. Heşt stûn me da ber kon. Û me dora wi digirt me gellaş da dorê. Beytika nikay tê re baz da. Havîn û payîz û bihara û zivistana em tê da. Zivistanê jî hûn tê de diman? Zivistana jî. Ve ew barana hûrê li me dihat xweş. Ne zehmet bû zivistana di konan de? Xweşî. Gelgê xweşî wala. Quran gelgê xweşî ba. Bane gelgê xweş. Erê Quran. Hûn nema darin koçeriyê? He? Hûn nema darin? Belê wala koçerî xweş e heyat. Erê hûn heta niha jî darin ya narin? Belê belê heta nû jî em koçer in panî çêdikin. Erê bes hûn darin bo di wan konan de hûn darin jiyan dikin lê na. No kon nînin. No kon nînin. Me kon firot xilas bî. Kon çûn. Erê Quran. Kon çûn lê wala em şixulê malê û xizmeta malê dîsa hê. Kon xweş in yan mal xweş in? A kon xweştirî ji hingê. Hingê xweştirî ji niho. E gelgê xweş. Tiştê hingê berê xweş in. Erê Quran xweş î heval. Me gelgê îza dîtiye wala. Niha hûn çi karî dikin debara xwe bi çi dikin? Debara xwe Quran ha şixulê maliye em ê rew bêne Quran ev e em jî xwana zaroka çêdikin û wala keçik çêdike du xwe hişkevantî nake Quran serê min hişkevantî têşe. Keçika me hê çêdike. Em jî di do malê de ne, hema di do mane. Ez û keçik û kurik. Tu keçika xwe û kurikê xwe tenê Erê Xwedê. Erê Xwedê ha ew şixulê me dike, tey malê wa paqij dike, ez jî pêz va me, mîşka va me. Pezê we heye? Erê wela ça biznê me hene, biznê me hene. Em biznê xwe doşin, em dike panîr û em panîrê xwe ji xwe re kicanî çêdike hiltînin û eh. Û em mîşkê xwe xweyî dikin û me qas xweyî dikir, me elok xweyî dikirin. Erê Xwedê, ev tişta heme kirin. Eh. Ya dê niha çend mal di gundê we de hene? Were em mal ez bêje 250 ne ka 300 in. 250 ne ez bêje. Gelek malbat di vê derê de hene. Gundê we mezin e ji xwe. Erê gundê me gelgê mezin e. Erê qura gelgê mezin e. Dibistan e, dibistan yan jî medrese heye? Erê wela medresa me hê ya sefa nehê hê gava sefa nehê xilat dibin çin xana serê. Eh. Heta sefa niha refa nihan li vê derê heye. Û ya dîtir jî hê ya sefa heftê û heştê xilas dike çi nehê û ji nehê xilas dike çi xana serê. Erê piştî nehê xelas dikin darin xana serê. Erê çi xana serê erê xwe erê wela. Li wê derê xwendina xwe temam dikin. Erê wela wê dê xwendina xwe temam dike heta viya çê bi erê xwe. Eh. Û ji bilî wê ti sazî yan jî em bêjin mistewsef, firne di gundê we de hene tune ne? Em mistewsefa me jî heye. Eh. Çend sal bûne mistewsef di gundê we de heye? Wellahî zû pêvayî ve nayê bîra min Quran. Zû pêva heye. Me hingî bîre mistewsef heye. Eh. Erê Quran zû pêva heye. Bijîşkê we jî yê ku li Mistewsefê dewam dike ew jî ji gund e yan ji dervayê gund tê? Yek ji gund e û yek ji Dêrigê tê. Tixtor ji Dêrigê tê û ya berdestiya wî ji gundê me ye. Çend rojan derbekê tê? Qur'ana me izbu'ê me sê roj e. Tenê miletê gundê we tê yekê lê ê derdorê jî. Ra besta sû jî tê gundê me çi û erê wala. Erê. E. Erê xwe tê. Û firne jî ez bawer dikim di gundê we de heye. E firna me jî heye em û besta sû tê gên nanê xwe çêdike û em jî çi nanê xwe tînin û besta sû jî nanê xwe dibin. Her roj nan çêdike firneya vir. Erê xwe her roj çêdike erê wala. Erê xwe her roj çêdike ya îna tê ne îna çênake. Xwe înan tune ye. E lê wala her roj çêdike. E. Her roj hûn nanê germ ji firneya xwe tînin li ber mala we ye jî. Erê wala nêzîk û mê jî erê xwe erê Quran xweş e. Em her roj nanê germ tînin dixwin erê xwe. Saeta te xweş be. Te xweştir Rebbî xêr û silamet ser serê ser çavê min xêr û silamet tu sax bi Sax bî hûn her hebin. Sax bi Rebbî. Merheba Yadê. Ahlan ser çava. Saxbî çavnêşin. Yadê tu çawa yî halê te çi ye? Walla elhemdulillah saxiya we em hîn baş em baş in. Saxbî em baş in gelekî spas dikin. Navê te bi xêr? Navê min Sewsen Bedr e. Yadê Sewsen emrî te temenê te çiqas e? Xwedê temenê min 65 tê hê şeş yan pênc e yan şeş e. Her hebî emir dirêj be. Xwedê tu sax be rehme li dê bavê we Xwedê miradê we bigê. Sax be. Yadê çend zarokê te hene? Xwedê elhemdulillah min heşt hene elhemdulillah. Xwedê ji te re bihêle. Yek şehîde û yê dî sê kurgê min û çar pênc keçikê min hene elhemdulillah. Bila serê we sax be. Rebbê alemê miradê we bige Xwedê tealê mezin destê we va bîne. Yadê niha destpêkê ez dixwazim vê ji te bipirsim. Çima gundê we re dibêjin Tepkê? Ê Tepkê yadê Xwedê ne di bîraya me de ava bûye. Em tune yîn. Bes duyê me we dizanîn. Ê Tepik got hinik ji derda dihatin hesabe yên ne ji gund. Got xefk çêdikirin heç ku dar çêdikirin û ew dare têl û tişt davêjtinê er dixepartin. Ew di ser re radidan. Heywanê kûvî dihate diketinê ew dare diket ser we digot tap. Ji wê yekê bije tapik ava bûye, bê navê wê ket tapik. Lê navê gund ji wê ewê hatiye, ji wê çîrokê hatiye. Tapê hatiye, e, ji wê çêkirinê hatiye, bêje tapkî. Erê. Wê demê ve bi vî navî tê naskirin. Navê wê tê naskirin ji tapkê em ne zêdetir. Navê tapkê. Erê. Jiyana we çawa ye? Hûn debara jiyana xwe bi riya çi dikin di nava gund de? Ê Xwedê debara beyan ho. Li ser paz û dewar û heywanê xelkî ji xwe ranê paz xweyî dikirin û şivanti dikirin ji şivantiya xwe ne ya kes. Û pazê xwe ewî şixul ew heyî. Niho şixul hê. Niho kar hê. Ê beyan ho ev kare tune yîn. Ê Xwedê niho jî yê me ew kare dikin. Niho jî pazê me hê, çêlega me hê, em pê wê îşi dibin. Ê niho li ser erdê beyan ho erd xelkî li ser erdê xwe û tebî çê pazê xwe, heywanê xwe li ser wê îşi dibîn. Ne zêde. Jiyana we bi riya xwedîkirina pez û li ser çandiniyê dibe. Çandiniyê. Ser çandiniyê û ya pazê. Debara tedî me em pê îşi dibîn. Zarokê xwe me pê xwedî dikirin. Erê bi xwedî. Hûn jinên gund miletê gund bi hevdu re çawa ne? Ê Quran jinê gund her keskî çî giya wê hê. Niho mo hemi tu bêje newêje dinya hemi ji pêxemberê me re neye tifaqê. Mo hemi neyek re tifaq ke bes dîsa gundê me xweş e û gundê me tazê û xwedê min arkaya yek diken ezagê çê bi dîr û avaya hemî kira alîkar in dawetik çê bi hemî re alîkar in rastî em nahêlin hêviya xwediyê malê tenê vanî. Hemî vê re radibin alîkarî dikin. Giştî bi hev re dibin alîkar. Alîkarî hev re dikin. Rastî. Malê ezayê jî û yê şahiya jî û yê şîna jî êkra alîkar in. Rastî. Nadihêlin nêve xwediyê malê tu nêvanê. Saeta te xweş be. Ya te xweştir ser çava. Belê temaşevan hêja hîna gera me dewam dike niha jî em li gel dayikeke din in. Merheba ji te re yadê. Hela ser serê min, ser çavê min. Tu sax bî yadê, tu çawa yî, halê te çi ye? Saxiya te, kêf kêfa min şer tibînî. Xwedê kêfê we bidomînê. Erê walla. Yadê navê te bi xêr? Navê min Sor e. Tu her hebî. Emrê te temenê te çi qas e? Xwedê ez emr nizanim hema gelek e. Tu her hebî û emir dirêj be. Xwedê ji te razî bê, Xwedê mirada te bige. Tu sax bî. Ser çavê min. Tu sax bî çavê we nêşin. Çend zarokê te hene? Xwedê şeş heft ke. Şeş in yan heft in? Dibê şeş heftek mirov nizane çend in. Erê. Xwedê ji te re bihêle. Xwedê xulamiya te bike. Ya dê niha em dixwazin tînekî ji me re behsa avabûna vî gundî bikî. Kî destpêkê hatiye vir? Xwedê mixtarê me heyî. Mixtarê we kî bû? Navê xwe çi bû? Mixtarê me navê wî Hecî Evleyîzî. Ji Teqilbeqlê bar kirin hatin danî vê derê ev dere xirabe yî. Kanî. Çima hate virê? Gund nema. Wê Çima ji gundê xwe derket? Gundê wa piçûk î. E bêje Teqilbeql. Hatin danî Tepkê. Nîga xane ava kirin. Nayê bîra me, em nizanin. Kanî li vir hebû te got? Kanî gelek xweş bû. Kanî diherikî heta çû hey çû. Çend kanî hebûn li vê derê? Ma êk tune. Eh, kanîkî tune. Ava wê pir bû. Ava wê gelek xweş bû. Ya şirîn û gelek xweş. Erê Xwedê. Erê. Nêzî çiqas sal bûye ew hatiye vê derkê? Mixtarê gund. Xwedê zû vaye. Sed sal tê hê belgî hatin. Erê. Nêzî sed sedî zêdetir. Seda zêdetir e jî. Erê. Wî carê piştî wê dema ku ewna hatin vir kes li vir tune bû, ew tenê bûn, ew tenê malbatek bûn. Ew tenê bûn, aîlê me hatin, malbat hatin. Eh. Niha çend bavik li vê derê hene? Çend bavik? Ermedela hê û Batuya hene û Emerî hene û Gewriga hene û ez ji te re bêjim mala Xelef hê û çendî Xwedê gelek e. Gelek in bi hev dûr ew vê erkê jiyan dikin. Mala Reyhanê hê û yê nayê bîra min hem. Erê. Erê. Bes hûn dizanin gelek in û berê de bi hev dûr rabûn li vî gundî. Hema berê ve em hev dûr in. Erê. Em rex êk in û heme ne xerîb in, têkil êk, mirovê êk. Eh, tu xerîb rex me tune wî. Eh, hemû Jiyana we çawa derbas dibe? Jiyana me gelek xweş. Eh, jiyana me gelek xweş. Erê xwe. Niha rojên te çawa derbas dibin yadê? Niho, Xwedê rojê min xweş in. Nehmet. Em tu çi karî dikî, bi çi re mijûl dibî? Ez pas hê, ez pêz mijûl im, êş min re ye, ez pêz mijûl im, ez bêjda xweş bîr kem. Erê xwe. Haz niho êm ro kem pez bidoşim er. Erê xwe. Saeta te xweş be yadê. Te xweştir ser çavê min. Sax bî. Belê temaşevanên hêja bi vî awayî piştî ku em bi hevdû re li gundê Tepkê yê girêdayî kantona Cizîrê geriyan em digihîjin dawiya xeleka me ya îro ji bernameya Hilma Axê lê beriya ku em xatirê xwe ji we bixwazin li vê derkê komek dayikên ku ji gund rûniştine wek şevbêrkekî hunerî ji me re amade kirine wê her dayikek ji wana dengbêjiyek ku amade kiriye wê ji bona me û ji bo temaşevanên bernameya Hilma Axê bibêjin niha jî em we û dayikên gund bi hevdû re terkînin. Hilaka me gêj va koçera lê hey li min ê Lê min got delalê dilê min o îro malê xwe vakene ê lo ji dî va dera hey li min ê Ala vê sibê ji min o bejnika bilind ra me kulo lo mereqo lo heke derayê. Mîrano me ma hay heva mîrano me Mîrano me ma dilgehê xwe me geş xe ma hay bihare we Ez xêliya te me Taviya te heyro Gêway reşaniye de Ez da qesro Gê şîr bavê şûna de ho Gêway ta Taviya te heyro Gê. Bîkanê bîkanê lê bîkê bîkanê bîkanê delalê bîka hezo mezo lê bîkê bîka hezo mezo delalê tiriyê mêwa rezo lê bîkê tiriyê mêwa re Ez û delalê zavê da berge ez û lê bîkê zavê da berge ez û delalê lê bîkê bîka me wena ke delalê zêra xwe vana ke lê bîkê zêra xwe vana Ake delalê mal babêj bîna kelê bîkê mal babêj bîna ke delalê. Kevirê li ser kevêro lê nofê nofê nofa min Kevirê li ser kevêro lê mal û hal û sekna min Cotyarê li pala gêro lê nofê nofê nofa min Cotyarê li pala gêro lê mal û hal û sekna min Min taştî kawî bêro lê nofê nofê nofa min Min taştî kawî bêro lê hal û mal û sekna min Mi sasek mi wer kêro lê nofê nofê nofa min Mi sasek mi wer kêro lê hal û mal û sekna min Tilya min hîr hîr kêro lê nofê nofê nofa min Tilya min hîr hîr kêro lê mal û hal û sekna min Rînişto derman kêro lê nofê nofê nofa min Rînişto derman kêro lê hal û mal û sekna min Derman şîro şekêro lê nofê nofê nofa min Derman şîro şekêro lê hal û mal û sekna min. Hey devzerê devzerê lê heyla heyla devzerê devzerê hey devzerê lê sir carê to lê wesmerê devzer hato xwe li vakê lê heyla heyla devzerê devzer hato xwe li vakê lê sir carê to lê wesmerê.